Jiyana her jineke şoreşger bi dîroka berxwedanê ve ava dibe. Her jineke şoreşger bi hêz û vîna xwe hebûna xwe li ser rûyê erdê bi wate dike. Ji ber wê ye ku jiyan û serpêhatiyên her jineke şoreşger heqîqeta jiyanê di nav xwe de dihewîne. Şopa jiyan û bîranînên jinên şoreşger hêviya azadiyê xurt dikin û hêza tekoşînê ava dike. Yek ji van pakrewanên ku gihîştiya wataya pîrozbûnê jî Hevrê Eylûl Nûhilat e. Hevrê Eylûl kesayeta xwe di Şoreşa Rojava de ava dike û bi bêhna azadiyê ve roj bi roj mîna kulîlkekê vedibe. Hevrê Eylûl Nûhalat di sala 1995 an li warê şehîdan Dêrika Rengîn çavên xwe li jiyanê vedike û di nava malbateke xwedî şehîdên efsanewîn de mezin dibe. Hevrê Eylûl bi guhdarkirin û şahidîkirina serpêhatiyên lehengên nemir yên ku di oxira welat de can dane, jiyaneke nû hildibijêre. Ew jî êdî dibe yek ji dilsozên welatê xwe û her bi hêsta tolgirtina ji desthilatdaran tekoşîna xwe ya di nava şoreşê de roj bi roj bilindtir dike. Navê min e Herekî Eylûl Nûhlat. Navê min ê din Ronahî Omer. 2013 tevlî bûme. Esasê ku ez tevlî bûme li ser esasê şehîd û serokatî. sala 2013 hevrê Eylûl jî dibe yek ji sondxarên azadiya welatê xwe û tevlî nava Yekîniyên Parastina Jin dibe. Bi vê qesema pîroz hevrê Eylûl bi rihekî çalak û berpirsyar tevdigere. Di demek kurt de hevrê Eylûl di ziravtiya jiyana şoreşgerî de xwe pêş dixe û bi felsefeya jiyana azad ve xwe nû da diafirîne. Ji lewra piştî demekê hevrê Eylûl derbasî qada ragihandinê dibe û bi peywira xwe ya heqîqeta welat, gel û hevrêyên xwe danasînê xizmeta şoreşê dike. Ew him şervanek bû him jî endameke ragihandina azad bû. Ji tevahî cîhanê re êş, azar, kêfxweşî û serkeftina fikra netewa demokratîk ragihand. Bûyîna nobedarê heqîqetê ne hêsan e. Lê tevî hemû zehmetiyan jî hevrê Eylûl riya azadiya gelan ji xwe re hilbijart û tekoşîna xwe yê di nava şoreşê de li ser vê bingehî meşand. Di sala 2016 de di encama êrîşên balafirên bêmirov yên dewleta Tirk a faşîst ya li ser kantona Şehbayê tevlî karwanên şehîdan bû. Soza hevdoz li hevrê Eylûl ew e ku wê her tim heqîqetê bibînin, bînin ser ziman û ji bo wê tekoşînê bilind bikin.